Eûzu billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Esselatu wesselamu ala Muhammedin aleyhisselatu vesselam. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqehu qewlî. Amîn. Allahümme amîn. Xwedê hez bike em dê îroj li ser sê qawetên bingehîn yên di jiyana însan de hukimferman e. Her qawetek bi xwe jî ku sê kertê xwe hene, dereceyê xwe hene. Yanî ser hevdû dike neh kert, ser neh pêl. Wan pileyana şeş ji wana zilm in, sê pileyên wan nuqteyên erînî ne, ê ku Quran dixwaze, ê ku em dema ku di Qurana pîroz de, di sûretê Fatîheyê de em dibêjin Ihdîna siratel mustaqîm, me bigihîne rêya rasterast. Ew her sê pileyên hanê ne ê ku rêya însan a rasterast ku digihêje Rebbê wî nîşan dide. Me ji we re bi zimanê kurdî evana wek tekst jî amade kirin ku di Îşaretül Îcazî de Ustad li ser van qewetên esasî yên di heyata însan de hukimferman e. Kertek ji kertê xwe, dereceyek ji dereceyê xwe, yanî yan di dereca îfratê de, yan tefrîtê de, yan jî di sîratil mustaqîm de evan derecana her di însan de hukimferman e. Ku em ê bêjin em behsa sê qawetan dikin, kîjan e vana? Qaweta eqlî, qaweta hêrs û xezebê, qaweta daxwaz û şehwetê. Ev her sên qawetên esasî di heyata însan de hukimferman e. Îmtihana însan jî, ceribandina însan jî li dora van her sê qawetên esasî diçe û tê. Em bi hevdû re bala xwe bidin înşallah û teala ka me bi çi awayî amade kiriye. Hêvîdar im ku him em bi hevdû re karibin bixwînin, berê xwe bidinê û him jî bi hevdû re îstîfade bikin. Belê îcarê li vê dirê mîsan bêje sê qewetên esasî yên bigehîn, qeweta heş û eqil, qeweta hêrs û xezebê, qeweta şehwet û xwestekan. Wek em ê bêjin ew kên binê wê ev sê qewetên esasî ê bingehîn ku me gotin ji wana qeweta heş û aqil dereca yekê de em bêjin a tefrîtê ye yanî xebawet dereca duyem de cerbeze der ev ve jî em dibêjin îfrat jê re dereceya sêyem de jî a hîkmet ku em ji vê dibêjin a weset ku Xwedê Teala hez dike ku em tê de bin. Dawiyê wê em ê bêjin îzahên wê bêne kirinê. Dawiyê em ê bêjin qeweta hêrs û xezebê ew jî pile û dereca yekem de em bêjin tirs û tirsonekî a ku em bêjin zêdeyî hedê xwe çûyînê çavsorî, tehewûr û çavsorî ya ku weset ew jî mêrxasî û şecaet. Qeweta dawîn a sêyemîn ku qeweta şehwet û xwestekan e, ew jî a pileya em bêjin tefrîtê de humûd yan bênefsî ya duyem û îfratê de fucûr û bênamûsî ya sêyem de efet û bifedîbûn. Ev her Qawetên esasî û ewkên wan me li wê dirê ew kirin. Îca me yek û yek û bêne ser ewka wan. Em ê bêjin tarîfkirina van qawetên hanê ka bi çi awî ne. Em bi hevdû re înşallah teala temaşe bikin. Ji qaweta eqlî em bêjin ya ku Hatin jorê belkî di wê derê de berê di pila yekem de ku xebawet heye yanî haya wî ji tiştekî nîne em bêjin heşê xwe bi kar neaniye şiyar nebûye heşekî wisa em bêjin ew potansiyela ku fikr û tefekur ew kê heye lê hêj em tiştek li wî heşê xwe bar nekiriye dest bi fikr û ramîn û ramandinê nekiriye. Ji bo hişyarkirina qewmekî ku bav û bapîrê wan nehatine hişyarkirin, ev Quran ji hêla Xwedayê Ezîz ku dikare û Rehîmê. Ku dilovan e hatiye daxistin. Ev ayet miheqeq hat bîra we ku di sûretê Yasînê de derbas dibe. Bismillah Tenzîl el Ezîzî Rehîm ayeta 5 ye. Lîtunzîre qewme ma unzîre âbâuhum fehum gafîlûn. Yanî di jor ji xwe meala wê hatiye nivîsandin. Bi kurtî qewmin hene, mirovin hene, însanin hene, civakin hene. Qet em ê bêjin ew ka xwe, tefkîra xwe, eqlê xwe em ê bêjin ew nekiriye. Bi kar nan. Yek ji vana jî qewmê muşrik e em bêjin ku Quran li ser wan daket. Ji bo wê yekê jî belkî bi sedan cara dibêjin ma hûn nafikirin, ma hûn nadin ber hevdu, ma hûn li ser naponijin. Yanî bi gelek kelîmeyên cihê cihê ku mana berê xwe din ciyekî dixwaze ku em bêjin ew fikra wan a razayî hişyar bibe, dest bi karê xwe bike da ku karibe heq û batil ji hevdu derxîne. A pileya duyem de cerbeze ev jî wisa heşê xwe wisa bi kar tîne ku êdî ji sînorê xwe dertê. Yanî xwedîheşmendiyeke ku dikare heqiyê wek batil û batil jî wek heq bide nîşandanê. Em ê bêjin mesela nimûne qasê ku min ew kir tesbît dikin de dibêje wela teşterû bi ayatî themenen qelîla we iyyaye fetteqûn wela telbîsul heqqe bil batilî we tektumul heqqe we entum te'lemûn. Yanî dibêje ew ayetê min li hember bihayekî erzan nefiroşin û tenê ji min bitirsin. Yanî ji min bitirsin ku em ê bêjin ev gotin gotina Xwedê Teala ye û di bin ve nekin. Em ê bêjin ayeta binê wî ji xwe dibêje ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون yanî heq û batil têkilî hevdu nekin û heqê ketim nekin yanî wisa perdê navîn ser yan tiştin qisim na jê ve neşêrin ev di sûretê Beqere ayeta 41ê û 42yan de derbas dibe. Yanî dema tu tu heq qismekî jê veşêrî yan em ê bêjin Tu behsa tiştekî ji wê nekî te dî nehate famkirinê, şaş hate famkirinê, yên xwedî heq mexdûr bû, yên neheq jî xwedî heq dikare bête xuyakirine, xuyakirinê û em ê bêjin bi zanebûn jî wek bê bi cerbeze heq û batilê têkilî hevdû nekin yanî ber xwe nedin ku tiştekî reş e, qirêj e û wijdanê we pê dizane ku ev tişta xerabî ye yanî ne baş e, wî wekayê heq û heqaniyetê Em ê bêjin nîşan nedin. Belê. Îja a ew kî em bêjin dereca em jê hikmet dereceya ku pêxember bi vê ewkê daketine ji bo ku em ê bêjin însana hem ji ji bêfikriyê ewên ku nedifikirîn ewên ku eqlê xwe bi kar nedianîn ji wê hişyar bikin û piştî wê jî nehêlin ku em bêjin yan jî li ber xwe bidin ku eqil dîzayn bikin yanî ji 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 tedî ayeta pêşiyê de me behs kir ku êdî heq û batil têkilî hev nekin yan jî ketma heqiyê nekin yan jî ayetên Xwedê Teala ew heqîqeta ku daketiye ji bo bihayekî erzan ku nefiroşin ew ku em jê re hikmet dibêjin heqiyê yan jî rastiyê heq dizane û xwe pê digire û batil şaşê jî batil dibîne û jê direve. Yu'til hikmete men yeşa we men yu'tel hikmete feqed utiye xeyren kesîra we ma yezekkeru illa ulil elbab. Subhanallah. Xwedê Teala kê bixwaze ew dike hikmetê dide wan. Gelek mesela tabîrê Qur'anê kî em ê dibêje Xwedê Teala kê bixwaze hîdayetê dide wan, kê bixwaze hikmetê dide wan. Ev tabîrana bi rastî ez bi vî awayî dixwînim. Yani kî bi awayekî cidî, samîmî ew berê xwe bide hikmetê, ji Rebbê xwe hikmetê teleb bike, çawa bûn em ê bêjin heqîqeta tişt ji Rebbê xwe bixwaze îlahîm di dawiya dawî de Xwedê Teala dê wî muwafeq bike. Eger ku samîmî be, eger ji dil be, dê Xwedê Teala wê muwafeqiyetê bide. We men yu'tel hikmete feqed utiye xeyren kesîra. Yani ez Xwedê Xwedê Teala hikmet dabe kê xeyreke bênîhayet, bêsînor Xwedê Teala dayê. Loma jî hinek alima jî gotiye ew hikmet belkî di mana nubûwetê de lê hikmet Xwedê Teala me bêjin di bin welew kin bê bi mana esasî nubûwet jî be di binê manayên dîtir de di mana em ê bêjin tu heqî wek heq ka ew nezereke heqanî bi te re peyda bibe tu karibî êdî bi wê nezera hanê bi wê feraseta ku ji bawermendiyê ji nûra îmanê peyda dibe heq û batil pê ji hevdû derxînî reş û spî pê ji hevdû derxînî karibî pê rê nîşanî rêya xwe bibînî pêşî û dûre karibî rê nîşanî yên dîtir jî ku li pê te tên ku ji te em ê bêjin rê dipirsin karibî rê pêşî wan jî bikî. Wema yezekkeru illa ulul elbab yanî ew ên xwedî heş pêvtir. Nikarin ew tefkîreke saxlem em ê bêjin çê bibe. Ew ên ku eqlekî selîm cem wan tune be, ew ê ku Xwedê Teala hikmet nedabe wan, bi rastî nikarin em ê bêjin ew ronekbîriyeke em bêjin ku bi rastî jî rêya xelkê rohnî dike li cem wan peyda bibe. Naxwe divê em ji Rebbê xwe bixwazin ku ya Rebbî tu hikmetê bide me, nerîna heqiyê bide me ku em her tiştî wek ku te qest kiriye, wek ku te em ê bêjin daxwaz kiriye em karibin bibînin. Em tên ser qaweta xwe ya ewkê, qaweta xwe ya duyemîn em ê bêjin ew jî qaweta xezebê ye. Ev jî di însan de sê qawetên gelekî muhîm, sê dereceyên, sê kertên gelekî muhîm in ku gelekê zilma, tadeyan, neheqiyan, tirsonekiyan wiha keza em bêjin mêrxasiyan yan jî meydaneke wiha ye ku divê ewkê de diqewimin. Em li vir li ser ewkê disekinin li ser cebanet û yan di mana tirsonekiyê de mertebeya tefrîtê ya qeweta xezeb û hêrsê ew e ku ji tiştê ku mirov jê natirse jî ditirse. Innema zalikumullahu şeytanu yuxewwifu ewliyaehu Fela texafuhum we xafunî în kuntum mu'minîn. Aha ew şeytan tenê dikare dostên xwe bitirsîne. Ji wan netirsin, ji min bitirsin. Heke bi rastî we îman aniye. Ev di sûretê Alî Îmran ayeta 175 de derbas dibe. Şeytan tenê dikare dostê xwe bitirsîne. Ji wan netirsin, ji min bitirsin. Heke bi rastî we îman aniye. Heqîqeten li cem hin însana êdî tedî merev dibêje tabîreke ji sîha xwe ditirse. Tu bêjî em ê bêjin tu bikuxî wê hol bibe. Yanî Xwedê Teala ev qaweta tirsê bi her însanî li Xwedê Teala xuliqandiye lê ji bo hifza heyatê, ji bo muhafizekirina heyatê ye. Ne ji bo ku em bêjin heyatê li însan bike jehr û ziqûm ne bi wî şeklî ye. Û bi taybet ew tirsa ku dê însan ji rêya Xwedê Teala vegerîne em ê bêjin. Ew tirsa ku dê newêribe dînê xwe bijî. Ew tirsa ku em ê bêjin dê bibe sebeb ku xwe veşêre, eqîda xwe veşêre, praktîka xwe ya di em ê bêjin emelê xwe veşêre êdî emel neke ji tirsa re. Ew ji xwe derî li ber tiştekî wiha vedike ku el-îyazu bîllah bizanîbûna ne ew tirsa hanê bi temamê qeweta xwe wê xwe wêrek bikira, wê cesareta xwe bidana hevdû, wê xwe ji wê tirsonekiya hanê xelas bikirina. Belê. Di pileya duyem de Xwedê Teala me ji van ji vê tirsonekî xelas bike. Me ji neke ji wan kesê ku em hem ji ji lewmekirina lewaman ê ku em ê bêjin lome ji însan dikin. Te dî gelek însan di hîn di wextê ehda Pêxember aleyhî selam de jî çêbûne. Yek ji wana jî ku apê cenabê Pêxember aleyhî selam e îmaneke meqbûl li gor hin rîwayeta ku neaniye. Yek jê jî ku em ê bêjin şerm kiriye, fedî kiriye yan jî em ê bêjin tirsiyaye ku îmana xwe bide derve xelkê jê çi bêjin. Bi vî awayî yanî gelek kes di wextê me jî de hene. Wextê nimêja tên di nav civaka de ne, di dera de ne, tedî fedî kirin ku bêjin wele ez em ê bêjin misliman im, ez divê ez nimêja xwe bikim. Ji bona ku nerîneke wiha neyînî çênebe derbarê wî de, tedî nimêja wî lê derbas bû yan jî em ê bêjin hereketên xeyrî îslamî di heyeta wî yan jî wê de xuya kirin. Xwedê Teala me ji vana muhafize bike înşallah û Teala. Qeweteka duyem a ku timî em ê bêjin însanê xwedî wijdan, xwedî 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 wêrekî li hember wê di ber xwe dane em ê bêjin xwe nîşan dane ew jî ew ew dema ku qeweta xezebê tê dereca tehewûr û çavsoriyê yanî em ê bêjin îfrata xwe de êdî ew ne ji tiştekî madî ne jî ji manewî ditirse. Temamê îstibdad û destzoriyan, neheqî û çavsoriyan, tade û tarîtiyan ji vê mertebeyê dertên. Mesela ew di ayeta kerîme de ve îzâ qîle lehu ittaqîllâhe exezethu'l izzetu bil îsm fehesbuhu cehennem ve leyse ve lebi'sel mihad. Ayeta di sûretê Beqera 206 de ve îzâ qîle lehu ittaqîllâhe Di wextê ku te jê re got, jê re tê gotinê ku law ji Xwedê bitirse, bi çi digire? Exezethu'l-izzetu bil-îthm bi gunehkariyê de hêj dê sor te. Tu kî ji min re dibêjî? Çawa ji Xwedê bitirsim yanî ji dêvla ku bêjim ma ez kî me, em ê bêjin ji Rebbê xwe re here secdeyê, tu behsa qeweteke dikî ku ez xuliqandime ku xwediyê her tiştî ye, li ber wê ne mimkin e ku ez ber xwe bidim, ez mecbûrî îtaa wê me tu wê qeweta ku min pê ditirsînî, ez mecbûr im ku dakevim sînorê wê, ji dêvla wê izzet wî digire, qaşo şexsiyetekê ji xwe re çêdike, bêtir xwe hêrs dike, bêtir çavsor dibe. Fehesbuhu cehennem. Naxwe ew kesê hanê yan jî wan kesên hanê êdî cehennem ew dojeh têra wan dike besî wan e wele bî'sel mîhad. Ew çiqasa ciyekî nexweş û xerab em bêjin ku merev hildibijêre ji bo ku em ê bêjin tatmînkirina nefsa xwe di guneh de berdewamkirinê wê çavsoriya xwe de berdewamkirinê. Men qetele nefsen bixeyrî nefsîn ew fesadin fîl erdî fekeennema qetelen nase cemî'en we men ehyaha fekeennema ehyen nase cemî'en. Subhanallah. Xwedê Teala hudûdekî gelekî bilind vê dirê me re ew dike. Yanî kî dibêje men qetele nefsen bixeyrî nefsîn ew fesadin fîl erdî fekeennema qetelen nase cemî'en we men ehyaha fekeennema ehyen nase cemî'en. Ev mesela divê kê nefsek bê ku fitne û fesadî cih hinek fitne û fesadî hene ku ji qetlê jî xerabtir in dikarin em ê bêjin artêşa bi hev doxînin bi sedhezara însan piştî wê bimirin bê vê yekê û yan jî em ê bêjin ku kesek nekuştibe qetele nefsen ew bîxeyrî nefsîn ew fesadî fîl erdî yan jî fesadî dernexistibe li erdê fekeenema qetele nase cemî'en her wekî temamê însana kuştibe, însaniyet kuştibe her wekî. We men ehyaha fekennema ehyen nase cemî'an. Kî jî heyatê bide em ê bin ew însanekî ku yan jî însanê ku em ê bêjin ku heyata wan di xetereyê de ye, di ewkê de ye ku em ê bêjin bihêle ku em ê bêjin wan xelas bike, rizgar bike, her wekî temamê însaniyetê rizgar kiribe di vê maneyê de. Ez dibêjim ev ayeta hanê dê gelekî mubalaxe xuya bike, Eger ku mirov sirra ehsenê teqwîm fehm nekiribe. Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Xwedê Teala dibêje di sûretê Tîn de me însan di teqwîma herî xweşik de çêkir. Ne qalikî wî tenê yên madî yên manevî jî hundirê wî. Tevî derûniya xwe, tevî wan hisiyatên xwe, wan qabîliyetên xwe yên mezin ku Dikare em ê bêjin bi tefkîra xwe, fikra xwe û ramîna xwe kaînatê di em ê bêjin di di fikra destê xwe xîne wê bide ber hevdû, berê xwe bide sînorên kaînatê a xusa mezin bûye xwedî em ê bêjin ew teqwîma însan em ê bên ehsenê teqwîm ku fehm neke ew çiqas dereceyeke mezin e Xwedê Teala ji însan re daniye ku dîsa di sûretê Beqera Xwedê Teala ji ji melaîke re dibêje ez ê xelîfeyekî di rûyê erdê de An dîsa ku di mana xelîfe çi ye ka qesta Xwedê Teala jê çi eger ku di wan têgehên hanê ku negihaştibe wê bêje ka çixwasa tiştekî mubarek e însan yan her wekekî tiştekî ji rêzê be na. Însan bi heqîqeta xwe tiştekî pir mezin e ku belkî tesewura me nagihêje heqîqeta têgihaştina heqîqeta însan ew qesa ku Xwedê Teala rûmeteke mezin, mertebeyeke mezin daye însan. Kî kesekî bêguneh bikuje, bê ku kesek kuştibe yan li ser rûyê erdê fesadî derxistibe, her wekî ku temamê mirovahiyê kuştibe û kî jî jînê bide û sax bike, her wekî hemû însaniyet sax kiribe. Sûretê Maîde ayeta 32 da. A qaweta me ya em ê bêjin di vê a xezebê de a dawî wêrekî yan jî mêrxasî. Ji bo heqê xwe yê dînî û dinyewî canê xwe fîda dike lê tiştekî ne meşrû û helal nake. Subhanallah. Eva tiştekî heqîqeten ew divê ku em tê de bin. Xwedê Teala me di vê mertebeyê de bihêle înşallah Teala. Ji bo heqê xwe yê dînî û dinyewî canê xwe fîda dike Lê tiştekî ne meşrû û helal nake, xwe ji wî direve. Înnellahe iştera minel mu'minîne enfusehum we emwalehum bi enne lehumul cenne. Allah. Xwedê Teala kiriye. Çi kiriye? Ji kê kiriye? Minel mu'minîne. Ji ew ê ku îmana wan heye kiriye. Yani baweriya xwe anîne, eger îman anîbin dê ji xwe ew ê bi hezkirin wê bifiroşin. Ji ber ku pişt perdê alema xeybê her wekî alema şehadetê li ber çavê wan diyar e tiştekî gelekî zelal e. Loma jî bi temamê rehetiya dilê xwe bi wê hêsaniya em ê bêjin ku nefsa wan bê ku em ê bêjin têkeve tengasiyekê ew dike li ber nakeve û difiroşe. İnnallaha iştera minel mu'minine enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenne. Subhanallah bi enne lehumul cenne. Çi ji wan kiriye? Nefsa wan ji wan kiriye, malê wan ji wan kiriye. Li hemberî çi dayê wan? Xwedê Teala dibêje eger ku tu yanê me bêjin Digel her tiştê xwe pêwîst be heta tu tu ruhê xwe jî bidî ji bo Rebbê xwe, pêwîst be tu malê xwe bidî, fedakarî yanî çi ji te hat xwestin tu bizanibî mal ê Xwedê ye. Can û beden û derfeta me bên madî ku daye te ew ê Xwedê Teala ye, dema ku te ev bê ku tu li ber kevî, bê ku tu hesabên dûdirêj bikî tu bêjî ya Rebbî mal ê te ye, can ê te ye û dê di rêya te de bin. Mal destê min de be ez ê di rêya te de serf bikim û canê min tu ji min bixwaze ez ê dîsa bi şekilê ku tu dixwazî ez ê wî serf bikim, eger tu bixwazî ez ê wî di rêya te de feda bikim, bikim qurbanî jî. Eva tiştekî heqîqeten gelekî hêja ye. İnnallaha iştera minel mu'minine enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenneh. Yani Xwedê Teala ji xwe ê wî ye yani em a rastî cenetê nede te jî yani madem ku wî em xuliqandine Em wek însan mecbûr in ku wekayê ku ew dixwaze hem mal û hem canê xwe serfa wê bikin, çi şeklê xwestibe em di rêya wî xin. Ayeteke dîtir heye dibê yan jî dewama wê em bêjin yuqatîlûne fî sebîlîllahî feyeqtulûne we yuqtelûn. Xwedê can û malê mu'minan li hemberî cennetê, behiştê ji wan kiriye, di rêya Xwedê de şer dikin, dikujin û têne kuştinê. Yanî bi qansî rewşên wisa tê, bi qansî heyatê ji kuştin ji kuştinê jî di rêya Xwedê Teala de hez dikin. Qansî ku ji heyatê hez dikin, kuştina ku di rêya Xwedê Teala de ji wê jî hez dikin, di rêya Xwedê Teala şer dikin. Yanî yan dê dûr bi ser kevin, yan jî wê ku bê kuştin em ê bêjin divê wellahî ez bi ser ketim yanî Xwedê Teala we'dek dayê eger tu fîdayî min bikî û xalis muxlis ji bo wî be em ê bêjin ew berxwedana wî, ew têkoşîna wî, ew mucaheda wî, qîtala wî ji bo Xwedê Teala be qet xema wî tune divê ez bi ser ketim. Hal ji halê min bêjin jiyana xwe ji dest daye. Lê ew zane ku Xwedê Teala wada Xwedê Teala heq e, îmana wî bi xeybê heye, her wekî bi alema şehadetê em ê bêjin, çawa ku bi alema şehadetê baweriya wî heye, dibîne bi çavê xwe, wisa jî bi alema xeybê baweriya wî heye, ew dike. Belê. Îcarê em em hatin ser qaweta dawî ji van her sê qawetên esasî, qaweta şehwet û xwestekan e. Ew jî di pileya ke em bibêjin di a tefrîtê de hubûd e yan jî bêşehwetî ye. Dilê wî ne dibije helal û ne jî dibije heram em bêjin. Di sûretê Nûr ayeta 31ê de behsa dema ku em ew pîrek divê zînetê xwe pêşî ew kê nekin, pêşî kesên xerîb nekin, zilaman nekin, ew însanên balix bûne û zariyên ku êdî aqilê xwe ve hişyar bûne û bi tiştên şehwî dihesin. Wana û hinek yek ji wana jî ew ê ku Xwedê Teala îstîsna kiriye ku zînetê xwe yanî yanî ne ne lazim e zêde xwe muhafize bike jî ji bo pîrekê ew xizmetkarên ber destê wan ew î tabiîne xeyrî ulîl îrbetî mîne rîcal ji zilamên berdest yên ku daxwazên wan yên şehwetê nemabin. Yani ev em bêjin belkî yekser ne ew ka wê be lê hin hene heqeten wek hemûdek wan re yanî îşê xwe em ê bêjin ji ji ne ji helaliyê tînin ne ji heramiyê tînin yan jî wek di ew kê de di dereca tedî şehwet ne tenê mana şehweta em bêjin navnegê însan e haşa ne ew tenê ye daxwaza xwarinê jî şehwetek e daxwaza xew û razandinê jî şehwet e. Ewa mîsala tiralên Bexdayê meşhûr e. Divê xwe li bin ewkê vedizeland ku bira ewkê me devê me keve yanê xurme devê me keve yan jî wisa yanî qet ber xwe nade ji bo ne daxwaza wî li helalî û ne jî li heramî yanî wisa tembeliyeke wiha bêsînor. Helbet ev li cem îslamê ev ne kerteke merxûb e Xwedê me ji wê bistirîne. Baş e, kertadinê çi ye? Ew jî fucûr yan jî bênamûsî ye. Ev jî Xwedê me jê muhafize bike. Dixwaze erz û namûsan binpê bike û ti mane û astengekê li hemberî xwe nabîne. Yanî mesela ustad di ciyekî din de dibê ew hereka şîmal em ê bên a bakurî ku li aliyê Rûsya derketiye. Mal û milkê xelkê ji wan serseriyên hanê û namûsa xelkê ji wan re helal dike. Mezhebê îbahe ku me re bêje yanî dibêje heqê min jî di malê dewlemenda heye ya û hakeza yan jî çavê xwe ber gişî dide heta û namûs jî çima namûsa wan be yanî çima te dî di esra me jî derketine em ne namûsa kesî ne nizam çawa ne naxwazin însan here naxwazin tu sînor belkî îcana jê bi nezanî yanî wisa ew dikin lê Ev jî heqîqeten ficûr e, ev tefrîtek e ku em ê bêjin em ne namûsa kesî ne, em ne erza kesî ne haşa yanî. Xwedê Teala ji me hudûdekî dixwaze. Em giş emanetê Xwedê Teala ne. Xwedê Teala vê ew kem bên rezaleta hanê ji me wek însan qebûl nake. Tu mazereteke me li cem Rabbê me tune ye. Eger ku hat û em ê bêjin nefsa me zor da me, hat û ku xerabî hatin serê merev, ew tişt e ku merev li gunehê xwe vegere. Bavê me Adem aleyhîsselam jî xetayê bi wî dest pê kiriye, guneh kiriye, lê tu carî li ser gunehê xwe îsrar nekiriye. Çawa pê hesiyaye ku şaşî kir li hember emrê û fermana Rebbê xwe hatiye, yekser xwe avêtiye em ê bêjin dergahê Bexşandina Rebbê xwe, xufran û merhemet û kerema Rebbê xwe ku lê bibore, dîsa wek berê wî qebûl bike, ji gunehê xwe vegeriya û berê xwe daye emelên salih û çak. Ve îzâ tewellâ sa'a fîl erdî liyufsidu liyufside fîhâ ve yuhlikel herse wen nesl. Dema ku dizîvire û diçe, di rûyê dinê de fesadiyê derdixe, çandinî û neslan helak dike. Xwedê ji fesadê hez nake. Yanî em gişt ne hewcê merev em ê bêjin rezalet li ber çavê me ye ew ên ku ji hudûd derketine însanek dikare belkî yanî bi bêhudûd cinsê hemberî xwe re razî û ew bike tu hudûdekî ji xwe re nabîne. Ev jî dîs di daxwaza mal jî de wisa yan jî em ê bêjin dikare talaniya xelkê bike, dikare em ê bêjin Çawa ku ê ku bi destê wî tê dikare em ê bêjin hezarekî xelkê bixwe ê din ê bi milyonê xelkê dikare, bi milyarê xelkê dikare li gor saltenet û qewet û karîbûna xwe destê xwe bi ser dê em ê bêjin bixwaze di bêrîka xwe xîne yan jî destê xwe bi ser de bike aydê xwe. Gelek ew kê wê hene yanî Xwedê Teala me ji vê kerta ficûrê ya bênamûsiyê ya bênamûsî çi ye wek gotina xwe eslê xwe de bêqanûnî namûs namûsên îlahî qanûnên îlahî ne bênamûs tu qanûnekê nas nake yani wextê me de bênamûs wek gotinek argo ew dike lê însanekî bê ew ke yani qanûn û hudûda ji xwe re qebûl nake sînorekî qebûl nake Xwedê Teala hal ji halê em ê bêjin di Qur'ana pîroz de nuqteyên helaliyê bi gelekî eşkere û zelal li ber însan ew dike. Loma ji wek îtab mesela li ew kê de divê ezzaniyetu wezzani feclidu kulle wahidin minhuma mi'ete celdetin ve la te'xuzkum bihima ra'fetun fi dinillahi in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir vel yeşhed azabehuma Taifeten minel mu'minin yanî wek cez di sûretê Nûr ayeta duyem de ew kesên ku ji zilama û ji pîreka ê ku zinakarî haşa ku dikin em ê bêjin herekî ku lêxistin li wan bê kirin wek sed celdeyî ku ji taîfeyek ji taîfeyê mumînan bawermendan li ezabê wan şahid bin ku wek remzeke em ê bêjin ku Xwedê Teala bi tu şeklî ev bêhudûdiyahanê qebûl nakin belê û hinek jê jî wisa em bêbin dema ku giran bin Xwedê Teala ezabê wan li axîretê em bêbin ku hat û xerabiya xwe kirine û tobe nekirine îstixfar nekirine ser ji wan gunehê xwe êdî li axîretê ew deftera ku ne tiştekî piçûk ne jî tiştekî mezin ku jê wenda nebûye bi qansî misqalê zerre ku xêr kiribe ku tê de tê dîtin û qansî misqalê zerre xêr kiribe dîsa ku tê dîtin hatiye nivîsandin belê li wê dirê dihêle me bêjin mehkema îlahî a kubra. A dereca sêyem a ku ji me re lazim e çi ye ew jî effet û şermkirin. Effet û şermkirin. Em em dema pesnê însanekî em bêjin pê bawer in, em dibêjin însanekî gelekî efîf e, bi effet e, xwedî heya ye, xwedî xwedî fedîkirin e, şerm e. Şehwet û xwesteka wî ji helaliyan re heye lê ji heraman re tune. Însanekî tu pala xwe didî, însanekî tu pê ewle dibî, ewlehiya te pê heye. Wellezîne hum lî furucihim hafizûn ew kesana ku em ê bêjin fercê xwe, namûsa xwe muhafeze dikin. Xwedê Teala me bike înşallah Teala ji wan kesana ku em ê bêjin haya wan ji namûsa wan heye. Di sûretê dîsa ew kê de Nûr de di ayeta 31 de Xwedê Teala wiha diferme dibêje Qul lil mu'minîne yeğuddu min ebsarihim ve yehfaza furucehum zalike ezka lehum innallaha xebîrun bima yesne'ûn. Subhanallah. Xwedê Teala ayeta siyê de pêşiyê ji ew kire. Dema em fedî kirin bêjin bêjin qey bire pêşiyê divê jin fedî bikin. Lê Xwedê Teala di ayeta yekemîn de Xwedê Teala behsa mumina dike. Yani ê ku demê bên dê agirê fitnê vêxin eger ku emê bên ew îşê xwe ji wê neynin ew ku muteqî bin ê ku wê bixwazin bibin aletê fitnê ji wê nemînin helbet. Loma dibêje ji muminan re bêje, zilam re bêje Yexuddu min ebsarihim bira çavên xwe daxînin we yehfezu furucehum bira em ê bêjin efet û şehwet û namûsa xwe muhafeze bikin zalike ezka lehum ev tiştê ha ji wan re paqijtir e innellahe xebîrun bîma yesneun Xwedê Teala hay wî ji we heye xwin çi dikin çi tiştê ku rû dide di heyata we de di tariyên şeva de di ciyê civakan ku kes dibîne yan jî di tenêtiyan de Xwedê Teala Îlahîm hay wî ji me heye leeno xebîr e Xwedê Teala bîma yesneûn hûn çi bikin tiştê ku tê qewimîn Xwedê Teala hay wî jê heye û di heman fermanan de di gotinan de îca Xwedê Teala pişt ayeta 31ê de dibêje ve qul lil mu'minatî ji ew keçên jinên mu'min re bêje yaghdudna min ebsarihin bira ew jî çavê xwe daxînin bira berê xwe berê wan ne li heramiyê be Ve yehfazne furucehunne bir ew jî fercê xwe, namûsa xwe, îfeta xwe muhafize bikin. Ve la yubdîne zînetehunne ew jî bira ew nekin bira zînetê xwe, xeml û xişta xwe bira dernexin îlla ma zahara minha ew tiştên ku em ê bên îlla ku diyar in em ê bên alimna gotine em ê bêjin destê wan û rûyê wan ku diyar be di haletên zaruretê de xem nake ew tiştê hanê. Ma zahara minha wel yedribne bi xumurihinne ala cuyubihinne Bira em ê bêjin ew tiştê ku tismalê xwe yan jî em ê bêjin kefiyên xwe êdî bi çi porê xwe digirin ewkê xwe digirin wan jî hetanî ser em ê bêjin sêngê xwe wan berdin bira yanî ew tiştê ku sênga wan vekirîbûna sênga wan ew tiştê ku wê dilê qirka wan dilê însana ku dibijî ew ê wê bedewiya wan nîşan bide Wan derê xwe em ê bêjin yan jî rindiya porê wan wiha keza bêne girtinê da ku ji fitneyê bêne parastinê. Wela yubdîne zînetehunne em ê bêjin ew xeml û xuşlê xwe ji bo yê ne munasib ew nekin em ê bêjin dernexînin. Xwedê Teala di vê ayeta dawama wê de ew dike yanî îstîsnayê wê îlamê bêjin ji dervê zilamê xwe yan jî bavê wan bin yan zarê wan bin yan zarê zarê wan. Yanî wiha keza ew ên ku em ê bêjin ne heram in ewana qet xem nake ku em ê bêjin zîneta wan em ê bêjin bête xuyakirinê yan jî nîşan bidin ew ji xwe ji wan re nuqteyeke helal e. Xwedê Teala em ê bêjin me zilamên mu'min û me Xanimên mumîne, keçên mumîne wan jî înşallah teala di vê dereceyê xe xwe nekin metaekî erzan di vê sûka hanê de xwe dernexin em ê bêjin ew kî firotanê xwe erzî nezerên bêsînor nekin ku wek metaekî ku em ê bêjin wê îstîfade bikin dawiyê binpê bikin bavîjin em ê bêjin bibe metaekî bêqîmet bêqedir Xwedê teala me însanên mumîn û mumîne neke ji wan însanên ku bê qayde û bê usûl û bê namûs. Amîn Allahümme amîn. Îca ev vek dîsa wek em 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 bidin ber hevdu ev neh kert hatine xwendin hatine behskirin me me got qeweta xezebê qeweta şehwetê û qeweta eqil. Her yek ji vana jî ewkê xwe hebûn sê dereceyê xwe hebûn yanî tefrît, îfrat. Û wesat mertebeyê xwe yên tu zêde kêmkariyê dikî, hedê heqê wî tiştî nadî, wê hesiyatê nadî û yan tu zêdekariyê dikî yan jî di xeta wesat de ku Xwedê Teala dixwaze. Şeş mertebeyên wê yanî îfrat û tefrît in vana, ewana hatine zemkirin, ewana di nezera Îslamê de ne meqbûl in, em jî qebûl nakin, Xwedê Teala me nexe wan mertebeyana yan ji wan derekeyana. Lê ew sê mertebeyên wesat ê ortê ku te dê wek me destpêkê jî de got, dema em di Fatiha sûretê Fatiheyê de dibêjin Ihdina siratal mustaqîm ew îstîqameta ku em dê ya Reb me bigihîne wê îstîqameta hanê ji van her sê qewetên esasî pêk tê. Di qeweta eqil de hikmet, Di qaweta şehwetê de îffet û fedîkirin û di qaweta em ê bêjin xezeb û hêrsê jî de cesareteke ku bê te xwestin tu di rêya Xwedê Teala de malê xwe jî û canê xwe jî fîda dikî her tiştê xwe di rêya wî de em ê bêjin oxira wî de feda dikî. Ev ev jî cesareteke mergûb e ku Xwedê Teala ji me dixwaze. Hatina pêxembera jî û daketina wehya jî em ê bêjin kitêbên muqedes, suhufên muqedes ev ên ku daketine ji bo em enbiyayên Xwedê Teala, pêxemberên Xwedê Teala tev ji bona em ê bêjin regulekirina, em ê sererastkirina van hesiyatê însan in. Însan dixwaze lê sînorekê ji daxwaza xwe re nabîne, dixwaze ku temamê serweta dinê a wî be. Em ê bêjin dixwaze ku em ê bêjin xwe nîşan bide, şexsiyeta xwe ava bike. Yanî ji bo tiştekî li hemberî wî derkeve dikare bi wê çavsoriya hanê têkeve xwîna temamê însaniyetê. Yanî meriv bi çavê xwe dibîne ku însanên ku dest pê kirine û însanek dane kuştinê, dûv re em ê bêjin bi hezaran însan wek bi enjara dane kuştinê yan jî atom avêtine ser wan, milyona însan carne dane kuştinê bûne sebebiyeta qetla wan û hekeza yanî her xerabiyek însan van fiîlên însan em ê bin xat û însan ku ji rê derket û çavê xwe bera xerabiyê da êdî hudûdê xwe xera dike yanî dikare çavê xwe ber namûsa her kesî de yanî her tişt êdî sînor cêr namînin hudûdê wê tune lema Xwedê Teala em bêjin ya Rebî tu hudûdê me bidî me me ji rêya rasteqîn dernexînî me ji rêya hîdayeta xwe dûr nexînî amîn Allahumma amîn. Rehm û bereketa Xwedê Teala li ser we be. Xwedê Teala me ji rêya xwe ya hîdayeta xwe dûr nexîne. Hîdayeta wî ku rêya wî ya rasteqîn e ku em rojê pênc wext di mêja xwe de jê dixwazin. Xwedê Teala me ji wê sîrata musteqîm, wê rêya ku me digihîne Rebbê me, me ji wê rêyê dûr nexîne înşallah û Teala dilê me bi xwe ve girêde. Bi van tiştên arizî, demborî ku wextekî muweqet in ku em ê bên dilê me ji wana sar bike înşallah û Teala û dilê me li wan germ bike, kelecana me çêke li hember helaliyê, li hember em bêjin ew xeta ku Xwedê Teala ji me re çêkiriye, ew hudûdê ku em karin tê de tevger bikin, me li wê dirê jî germ bike înşallah û Teala em ser nigê xwe bimînin, em di rêya ku Xwedê Huda lil muttaqîn ku dibêje ev ev kitêba hana Elîf Lam Mîm zalikel kîtabu la reybe fîh ev kitêba ku qet guman tê de tune ye. ذلك هدى للمتقين ev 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 ew hîdayeteke ev navîgasyoneke ev rêbereke ji bo ew kesê ku tirsa Xwedê Teala li cem wan peyda bûye îllahîm ew kesanê hanê dê vê Qur'ana hanê ji xwe re bikin rêber dê helaliyê wê qebûl bikin di wir de em ê bêjin xwe tatmîn bikin di de daîra helal de daîra meşrû de em ê bên tatmîn bibin têra xwe bi wê bînin û daîra heram jî xwe jê vekişînin. Allahümme erîna heqqen heqqen werzuqna îtiba'ehu we erînel batilen batilen werzuqna îctinabeh. Amîn Allahümme amîn. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.